Ljuset dansar på fjärden. Det glittrar för stort och för smått. För träkåken uppe på söder, men även för konungens slott. Det porlar i fiskrika strömmar. Det valsar i Mälarens famn. Det skymmer och skänker och strömmar sjungandes sjöstadens namn. Och så hela kören är Stockholm i mitt hjärta. Låt mig besjunga dig nu. Åldrad i ungdomlig grönska, öarnas stad, det är du. Av städer jag känner i världen är du den stad som fått allt genom Mälarens kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Genom Mälarens kärlek till havet. Temaşevanên birêz, ev dem û hemû demê we bi xêr. Em niha li pêş muzêxaneya Akwarya ne, yanî muzêxaneya avê. Em ê niha temaşeyî jiyana jengelên baranê, em ê temaşeyî jiyana bin avê bikin, fermon li gel Akwarya Stockholmê. Mitt namn är Robert Hultén och jag jobbar här på Akvarium. Navê min Robert e. Robert Hultén. Ez li vir li muzîxaneya Akvarium kar dikim. Li vir sê beşê sereke hene. Beşê cengelên deryayî li gel çend masiyên mezin bi navê mal, cengelên magrovî ew jî darên ku li cengelên tropîk hene, piştî wê jiyana deryayî. Muzexane bi vî şêweyê hatiye avakirin. Li vir gelek baran dibare. Em li vir pey avê diçin, gava diherikê û digihêje ava derya, ava şor û ya şîrîn tevlî hev dibe û li wir jî hinek masiyên taybet dijîn. Ez dixwazim hinek masî li vir şanî we bidim. Min ew fêr kirine her car ez xwarinê didime wan ez dest li vî darî didim. Ew fêr bûne ku ez lê didim yanî xwarin heye. Binêr ev masiyê me yî mezin ê bi simbêl navê wî Malte ye. Mirov dikane li vir ter jî bibe. Vê carê yê biçûk tê. Were Maltê. Maltê were. Ev ê ku di serê wan de antên hene bi îngilîzî navê wan catfish. Pirçikên nazik li ser bêvila wan dihêle ku ji dûr ve bêhna xwarinê bikin. Heta sedefên deryayî yên ku xwe vedişêrin di bin keviran de ew dibînin. Cinawerên deryayî gava dilê wan lê dide ew sîgnalekê dişîne. Tevî ku xwe veşêribin jî lê sîgnala wan her dişînin û ew antên bi wan dihesin û gava pê dihese devê xwe xurt vedike, gelek av dikêşe û sedef jî bi wê avê re diçe nava devê wî û bi yek car diperçiqîne. Ez ê hinek xwarin din bi wan dim û em ê biçin gola din. Girîng e mirov ha ji tiliyê xwe hebe ji bo tiliyê xwe nexê dev wan. Ji ber masî nizane ev tilî ye yan xwarin e. Ji ber wê jî me ev hişyarî nivîsandiye. Berî 12 salan ew kîlok bû û niha 35 kîlo ye û ew dikare ta 70 kîloyî mezin bibe. Em niha biçin gola din, eynî av ewa ku bi xarê de tê, li vir av dirje, dirje vê golê û golên din. Ev hemû masiyana di di jîngehê de bi hev re dijîn. Lê em wan ji hev dabeş dikin ji bo ku hev nexwin. Ev cure masî ew ê bi min gelekî ciwan in, navê wan rok e. Ew pê dihesin ku min xwarin daye wan. Pê dihesin ku min xwarin daye ew ê din gava av dirjê û tê vir ew bêhna xwarinê dikin. Ew bêhna xwarinê nas dikin û bêhna min jî nas dikin. Ev masiyana bêhna wan xurt e. Mirov bên dikin cinaweran û xwarinê jî. Ev masiya di ava şîrîn de dijî. Eynî core eynî core heye ku di ava şor de jî dijî. Lê ew pir mestir dibin. Li vir devê wî di bin zikê wî de ye. Li vir. Gava ku dixwe ew jî cenawerekî veşartî dixwe. Ew jî bi sîgnalê ji cenawerên din dihise. Ev dixwazin şanî te bidin va li vir. Tu dibînî tiştekî dirêj heye. Ew qas dirêj. Dikare bilind bike. Oy! Dîsa tav û baranê dest pê kir. Gava ku dîsa dinê ronahî bibe ez ê berdewam bikim biaxivim. Ez karim ji te re behs bikim çima em tav û baranê tînin û tarî dikin. Berê tarî dibe û piştre baran dibare. Ji ber ku di cengelên baranê de wek Amazon, Costa Rica li wan deran bi êvar û bi şevan baran dibare. Her şev dibare. Em tarî dikin ji bo mirov bikeve wê jîngehê ku êvarê û bi şevan baran dibare. Carna hindik bi ro dibare. Her deh xulekan carê em tarî dikin û baranê dibarînin. Ungefär var tionde minut så blir det så här. So ev masiya me ye ev hanê. Ev ev han ew jî ew jî me ye. Lê eva hê genc e. Dê mezin bibe ew jî bi qandî wê bibe. Ew ê din yê niha li vir bû ewa nêr e. Yê nêr ji yê mê hûrtir e. Bine ev ê mê du xalên spî li ser pişta wî hene. Sê ne. Gava masiyê nêr tê ser pişta wê digeze ew şûna geze wî ne. Ev masiyana weke masiyên qirş in. Bi van xalên spî mirov dizane ku cot bûne. Ew wê baş dinasin. Ew qilaw dibe. Ew ê sê çar çêlikan dike. A Ew hêka nake. Ew çêlikan dike. Çawa mor dizanit ev e nêrin? A A Çawa mirov dizane ev nêr e? Berê berê ez ê niha pêşwekim. Ez pêşwekim. Wîne bîra min temaşeke li vir li her du kêlekan wek du baskan e. A a wir de. Wir de rekiro. A li vir yê nêr du tiştên dirêj hene temaşe ke. A a ev na ev na. Pirsa te baş bû. Gelek caran ji min tê pirsîn. Gelo ev çêlikan dikin yan hêka? Xelk dipirse. Mamasî heywanê şîrdar e. Mirov li dibistanê fêr dibe ku şîrdar çêlikan dikin. Lê ev ne rast e. Hinek cure masî hene ew jî çêlikan dikin. Tiştê baş li ba şîrdaran ew e ku çêlik şîr dimije û ji diya xwe fêrî jiyanê dibe. Ev masiya bi xwe xwe fêrî jiyanê dike. Lê ji bîr meke hinek şîrdar hene ku hêkan jî dikin. Li Awistralya du core cenawir hene, platîpos û coreyek jûjî heye ku hêkan dikin. Hem hêkan û hem jî çêlikan dikin. Çêlikê xwe jî dimijînin. Gelo çiqas cure masî hene ku çêlikan dikin? Oy oy oy! Piraniya masiyên qirş çêlikan dikin. Û zêdetir ji 400 cure qirş em dinasin. Em ê berdewam bikin ku pê re bigihên tiştên din. Şanî we bidin. Hûn dikarin bi me re bên eger hûn bixwazin. Ez dixwazim xwarinê bidim wan. Kurdistan TV mêvanê me ye. Werin, werin. Hûn jî mêvan in. Ka were em fîlma vê bigirin. Ev yekem car e hûn têne vir? Belê yekem car e. Were tev li kamera xwe were. Ev e bû cara sêyê ez li lêre im. Aha, ew qas car tu dê. Were li vir, li vir masiyê binêre. Navê wî Erona ye. Biner, newqa wî zirav e ji bo ku bikare xwe ji avê bi jor de bavêje û karibe masî û kêzikan li derveyî avê jî bigire yan jî çivîkên li ser daran bixwe. Dikare xwe mitrokê bavêje. Me berê gelek ji van eronan hebûn, niha tenê ev heye. Erwanekî me xwe bi jor de avêt û kete vê gola hanê. Mal tê hat û yekser ew xwar. Aniha em herin ba masiyên Pîrayê. Ka em herin ba pîrayan. Ev pîrayên çi bi ber wan dikeve dixwin. Zarokno, ez ê ji we bipirsim eger ev pir hilweşê û hûn bikevine vê avê. Cem masiyên pîrayê. Wê çi bibe? Ji te bê wê çi bibe? Ma ne dê te bigezin? Belê. Her kes wisa difikire. Lê zanibin masiyê pîrayê gelekî tirsonek in. Ku mirov dibînin ji wan dûr dikevin. Pîray yên me, pîrayên me fêr bûne narevin. Evên biçûk, ewên leke li ser wan ev e. Evê biçûk nêzikî si santîmî dirêj dibin. Evna goşt dixwin. Ez parçeyê masiyan davêjim wan, evên mezin şînkayî xwarin, lê goşt jî dixwin. Ez ê nav parçek masî yê mezin bavêjim, wedî çawa xwar. Çi bi dest wan keve wî dixwin. Evên goştxwir çengên wan hene. Çengê wan gelekî xort in, dikarin goza jî bişkênin. Yên goştxwar diranê wan tûj in, sêgoşe ne, weke birekê ne. Pêwîst nake bi xurtî bigezin. Nêçîrekê nêçîrekê digirin û digezin û serê xwe wisa dihejînin û goşt bi xwe di devê wan de perçe dibe. Û û dîsa digezin, ewna bi sedan li ser nêçîrekê dicivin. Kêm caran dikare metirsîna wan li ser mirovan jî hebe. Ew bi avê re diçin û tiştê di devê riya wan de dixwin. Tiştên mirî, yên nesax, her tiştî dixwin. Gava ku baran dibare û av li hev dikeve, masiyê pîray dikarin derbasî golek av bibin û di wir de asê bibin. Her tiştê li ber destê xwe dixwin, xwarin xelas dibe, birçî dibin. Eger çi eger çi heywan yan mirov bikeve wir dê wî yekser bixwe. Divê mirov hay ji xwe hebe yan na ew îndîyanên ku li cengelên baranê dijîn bi xwe nêçîra masiyên pîray dikin. Min jî ew masî xwariye. Goştê wî spî ye û gelekî xweş e. Belê ev na yên şînkayî xwar in. Te bi wan goşt havet? Berê berê. Min jî bas kir ji we re çi tişt ber wan dikeve dixwin. Lê ev ên biçûktir diranên wan tûj in lê çenga wan ne xurt e. Lê çenga wan gelekî xurt e dikarin goza jî bişkînin. Ew pîrayê hane goştxur ew ê han li dere hanê. Ev pîrayên han ev ê goştxur ku teyirekî dixwin ji ber çenga wan ne gelekî xurt e tenê goşt dixwin û hestiyan jî li cihê xwe dîlînin. Ev e gola dawî ye. Di vir de masî hane ê normal hene. Qezda min çi ye ji normal? Yanî masî akvaryum hene. Welê biçûk hene ew ên grover û cureyên din. Û li vir çivîk jî hene cureyên taybet bi cengelên baranê ne. Hûn dikarin ji aliyê din ve bibînin. Hûn dibîsin van ha dîsa dengê tavê hat û dîsa baran bibarê û dinê tarî bibe. Ka em herin vê jêrê masiyên avê dipijiqînin. Jag går runt den här vägen. Hûn niha li vir bin ez herim hinek xwarin bidim masiyan hûn dikarin min re herin û em dîsa vegirin vê derê. Tillbaks hit efteråt. För jag har ett... Jag har ett... Tu dibînî? Så. Här är jag. Just det. Som Malte, den stora där uppe, hon är ju mer än dubbelt så stor som den här. Ev ê din du carî ji vî mestir e. Men där ser man det. Evî bi hezaran diranê wî hene. Små, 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 små tänder. Diranê wî gelekî hûr in. Wek hûrikê camê. Ev nageze. Ev nêçîra xwe diperçiqîne, dihêre, diçe nav zîx û bi antênên xwe li nêçîrê digere. Lê em diçin beşê din. Ka werin. Were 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 wêneya van beqan jî bigire. Van beqê xweşik. Ev na jî li başûrê Amerîka dijîn, li Amazona. Ev beq gelekî jehrî ne û jehra wan di çermê wan de ye. Rengê wan xurt e ji bo diyar bike ku ew jehra wan gelekî xurt e. Jehra wan çiqasî xeter e? A em em mêşan didine wan lê di jiyanê de jiyana normal de her ku beq tiştên bi jehr dixwin bi xwe jehrtir dibin. Em tiştên bi jehr nadin wan lê normal ku zimanê te pê bibe dê te bikuje. Hinek beq hene ku ku bi jehra xwe dikarin deh kesan jî bikujin. Evna jî wisa ne? Na, evna ne wisa ne. Ew dixwazin nêçîra wan bi jehr be, ew bi jehra nêçîra xwe namirin. Ew jehrtir dibin. Lê ew bi xwe hev naxwin. Tenê kêzik û mêşan dixwin. Navê vê beqa jehrî ya tîrê ye. Hûn zanin çima navê wê wisa ye? Ji ber ku xelek li Amazonê hene, ji bo nîçîre tîran bi kar tînin û serê tîra xwe ji re baqa bin. O tu gelekî zîrek î. Îndîyan tîrên biçûk tînin, di çermê beqê didin, wê tîrê dixin serê qamîş û pif dikin. Nêçîra meymûnan yan heywanên din. Ew jehra di serê tîrê de dikeve laşê wî heywanî û yekser dimire û dikeve. Eger tîr bê jehr be û ew li meymûnekê keve, çend xulek pêwîst in ta ku bimire. Û di wê navberê de meymûn dibezin û îndîyan nema destê wan digihêje. Ji bo wê ev jehr bi kêrî îndîyanan tê. Îndîyan bi tîra jehrî li meymûnê dide, goştê wê bi jehrî dibe, ew wî goştî dixwe û jehr dikeve laşê wî jî. Lê ji ber ku ew gelek salan bi vî karî radibin, Ca laşê wan fêrî wê jehrê bûye. Eger em bixwin em ê gelekî pê nexweş bikevin. Hinek ji van beqan hene ku êşê dikujin. Ev beqana cureyek jehr heye ku êşê dirawestîne. Yek ji van beqê spî û sor e. Navê wê Trêblîs e, gelekî biçûk e. Ka em binêrin ka em dikarin bibînin. Ku te dî ka ji min re bêje. A wî hane. Ji vî alî de fîlma wê bigire. Gelekî baştir e ji vî alî de. Ev beqa biçûk navê wê Trîblîs e. Jehra wê 200 carî ji morfînê xurttir e. Jehra wê dikare wek bencê bi kar bê. Di gelek waran de ev heywan bi kêrî mirovan tê. Ji ber wê jî em dibêjin zor girîng e parastina cengelên baranê ku mixabin roj bi roj biçûktir dibe. Niha jî em ê biçin ba beqa jehrî ya tîrê. O ez behsa çi dikim lo? Em ê biçin cem masiyê ku avê dipijiqînin. Nej, det är inte farligt. Kerem kin rûnin. O vê derê gelekî germ e. Berî hûn werin min ji tîma Kurdistan TV re behs kiribû. Me akvaryum bi vî rengî dîzayn kiriye. Di destpêkê de cengelên baranê tên, li wir baran dibare û baran jî ava şîrîn e. Ne wisa? Belê, belê. Û gava ku gelek baran dibarê, av dikeve rûbaran, piştre digihêje derya li Derehanê. Me wek derya çêkiriye, qirş li wir hene. Berî ku ava şîrîna baranê bigihêje derya û tevlî ava şor bibe, dere ku her du av tên ba hev û tevlî hev dibin, tê naskirin bi navê Magrovî Tresk. Li wir darên magrovî hene ku him di ava şîrîn de û him jî di ava şor de dijîn. Li vir cureyek masî heye ku bi taybet li derên wisa dijîn. Ev ên nuha dixwazin pêş we bikim masiyên çarçav in. Ew ji sedefan hez dikin. Binêr, ew min dibînin. Li saxiya mirovana çi de wan masiya? Belê, û ji ber wê jî min destê xwe baş şuştin berî ku ez werim vir. Wek hûn dibînin tenê du çavên wan hene. Lê min gotibû masiyê çarçav. Nîvê çavan li dervey avê ne, çav bûne du beş. Bi beşekî ser avê dibînin, binêr, ew hûn baş dibînin, ew jî ji ber ku li Magrovî Tresk in. Û Magrovî Tresk jî li cihê hilkêşan û dakêşana derya ye, cihê med û cezir. Hûn zanin hilkêşan û dakêşan çi ye? Pêlên derya bilind bin û dîsa nevê dibin. Û rojane du caran wa lê tê? Tu gelek tiştan zanî. Rojê du caran av nizm dibe û valayî derya dibe û dîsa bilind dibe. Magrovî Tirêsk tê binavkirin wek hêlîna masiyan. Av bilind dibe, masî çêlikên xwe tînin van golan, hinekî mezin dikin, bi daketina avê re dîsa vedigerine nav derya. Gava av dadikeve, masiyên biçûk hene ku ji hevalên xwe dimînin li erdê û bê av. Ev masiyên çarçav derdikevin û wan wan masiyan dixwin. Ez hinek xwarin li vir deynim. Ew xwe digihîne û dixwe. Li vir jî masiyên mê ji yên mêr mestir in. Ev ê han a a mezin û ava din mê ye û ewên din yê nêr in. Tiştê balkêş di vî masî de ew e. Cûcikê wî bi alîkî de xwar e. Eger hûn ji nêzîk ve li wan binêrin, hûn dibînin. Ka ka em bibînin çawa bi hev re cot dibin. Gav em dibînin ewna bi hev re cot dibin, em dilxweş dibin. Dizanin ku li vir bi kêf in û gelek çêlik peyda dibin. Çêlik normal bi şev çêdibin. Gelek têne xwarin berî ku rol wan hilê. Niha du çêlik li ba me hene. Me ew derxistine ji bo ku kes wan nexwe. Li vê odeya paş min. Piçekî mestir dibin em ê wan vegerînin. Ev ê han yê rengê zer û ev ê din ê belek û ev ê han yê bi deqê reş evna masiyên avê dipijiqînin. Bi îngilîzî dibijne archer fish. Em binêrin em ewna çawa xwarina xwe peyda dikin. Te dît çi dibe? Avê davêje. Tu jî tir bûyî. Kes zane bê çima wisa ye? Ew avê davêjin nêçîra xwe. Ew dikare çi bike? Tiştekî ku li van deran çerx dibe. Çi ye? Fermo? Kêzik û papûle ne. Belê, papûle, kurm û kêz. Bravo, tu baş zanî. Ew avê dipijiqînin, ew avê navêjin beqên jehrî. Beqên bi jehr li başûrê Amerîka ne û ev masiyana li başûr rojhilatê Asya ne. Ew dûrî hev in. Eger rengê heywanekî xurt be, mirov xwe nêzîk nake. Me nimûne hene. Gelo hûn masiyekî biçûk li vir dibînin? Rengê wê di navbera zer û kesk de ye. Ka em temaşe kin eger nêçîr bilindtir be gelo dikarin bipijiqînin. Masiyekî mezin li vir hebû dikaribû nêçîra xwe ji bilindiya dikaribû nêçîra xwe ji bilindiyeke mezin bipijiqîne. Oy! Av pijiqand di devê min. Av gelekî şor bû. Ka em daxin jêr. Ka ew masiye ew masiyê biçûk peyda kir? Belê. Ka ku de çû? An û keverê bûn. Nizanî kî re çûn? Ew masiyê biçûk yê ku te dît kes nikare wî bixwe. Ji ber ku ew bi jehr e û rengê wî yê xurt diyar dike ku ew jehrî ye. Eger hûn temaşeyê vê televîzyonê bikin, li vir bin avê de me, me kamîre hene. Silav silav. We destê min dît? Spas. Ka were. Em biçin binê derya. Ev beşê dawî ye. Ava şor e. Hûn dibînin navê vî navê vî qirşî serçakûc e. Evna jî 90 santîmî dirêj dibin. Navê wî Bonî tê de. Ev her duana ev her dukana ka xwe bizîvirîne. Vaye. Her du jî nêrin. Evên han qirşê ê piling e. Qirşê piling yê mê dikare ta du mitran dirêj bibe. Ev ê ku di şikeftê de ev. Me navê wî kiriye Sixten. 90% ji jiyana xwe di şikeftan de derbas dike. Li benda masiyê heştpê ye. Heştpê li nêçîra xwe digere. Nêzikî wî dibe û heştpê bi xwe dibe nêçîr. We fîlma peydakirina Nemo dîtiye? Belê, belê. We li vir li akwarya me Nemo dît? Werin, werin, werin li vir temaşe bikin. Ev ê şiklê wî wek şînkayî ye, lê ew jî cûra masiyek e. Baş lê binêre. We Nemo dît? Belê. Ev fîlmeke Disney bû bi navê Finding Nemo. Den där är väldigt, väldigt speciell och intressant. Den där clownfisken som den egentligen heter. Den stora det är honan och sen så är det två små hanar. Och sen lever de ihop med den här som vajar omkring som ser ut som... Ev cinawer li pêş we Fast det är ett, ett slags djur. rast e wek şînkayî ye lê ew jî cure masiyeke bi navê anemon. Den har en fot som den sitter fast med som är som en snigelsfot så den kan krypa iväg. Ew jî wek şeytanokan dimeşe hêdî hêdî. Gelekî hêdî ye. Ew rîşên wî jehrî ne. Ku masiyek nêzîkî wan dibe, bi bi rîşê xwe wan disotînin. Wek ku çawa mirov tiliyê xwe bi gezgezokê disotîne. Hûn gezgezokan nasin? Belê, belê. Ev ê han ew jî corek şînkayî ye, tiliyên mirov birîn dike. Anemon jî bi wî rengî nêçîra xwe birîn dike. Ev masiyê biçûk ê ku nêzikî anemon dibe tişt pê nayê. Ji ber ku çermê wî qalind e û xurt e, jehra anemon tê kar nake. Ew ajniyê dike di nav rîşên anemon de û xwe li wir vedişêre. Xwe vedişêre ji dest masiyên mezin. Di bin va rîşan de devê wî heye wek navika mirovan e. Gava em xwarinê didin wan sêşem û pênşeman ew masiyê pirteqalî xwarinê dixe devê xwe û dibin ji anîmon re. Ew her du bi kêrî hevdu tên. Masiyê pirteqalî him xwe di nav anîmon de vedişêre him jî xwarinê jê re tîne. Ka werin bidin pey min. Em niha biçine nêrdewana masiyên Selemon. Çawa Selemon xwe ji ava nizm davêje avê bilind. Ka ez berê şanî we bidim bê selemon çiqasî mezin dibin. Ev masiya ji Derya Bakur hatiye bi sedan kîlometr hatiye Stockholm û me li derveyî muzexaneyê nêrdewan çêkirine di ser van nêrdewan re hatiye hindir. Em wan digirin wek di wê wêneyê de em zikê wan digivêşin hêkan dixin vir nêzîkî lîtrekê ye. Nêzîkî nêzîkî lîtrekê ji sê masiyan teqrîben derdikeve û ev ev lîtra hanê dikare bibe 8000 çêlik. Mirov çend çilk şîr ji masiyê nêr dixe nav vir. Mirov çend mehan di nav aveke sar de dêline ava çar derece piştre dibine çêlik. Eger hûn biçin vî beşê han hûn dê li wir bibînin çêlikên me. Yên ku nû çêbûne. Li alîkî din masiyên yek sal û nîvî hene. Va li vir em wan berdidin nav derya. Mezin dibin piştî sê çar salan dîsa vedigerin vir. Cihê vedigerin cihê ku lê çêbûne. Ew li vir çêbûne û dîsa vedigerin vir. Di meha dehan yanzdan de masiyên mezin li me vedigerin. Ka ez hinek xwarin bavêjim bê ka masiyên biçûk li vir hene. Duh me masiyên yek sal û nîvîn avêtin vir. Lê gava ku lê gava ku roj derve ye û dinê ronahî ye ewna newêrin werin vê derê ew tirsin ku teyr werin wan bixwin. Ava min ha siya teyrekî dît. Teyrik hene ji ber wê newêrin xwe aşkere bikin. Bawer bikin rast e niha derdiketin lê ez zanim li vir hene. Ku hûn dixwazin çêlika bibînin ka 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 bidin pey min. Ka werin. Bas xweş e gava ku xelk bi min re bigirin. Hêvîdar im ji bo kamera we nebûbe astengî. Masiyê Selemoniyê li vir ê yek salî ne. Salek din em wan bavêjin nav derya. Masiyên mezin wê gelekan ji wan bixwin, lê yên ku ji wan bifilitin û mezin bibin, wê piştî sê çar sale din li me vegerin. Wisa mezin. Ev jî hê gelekî biçûk in. Me xwarina wan bi temamî da wan. Gelekî ji bo we spas, ji bo hemiya spas. Û gelekî spas ji bo Kurdistan TV ku bi me re geriya. Bi xatira we.